Ez li sala 1948 hatim rê dinyê li bajarê Kêstek. Li gundê Kêstek gundikî me re cima yî navî Kêstek e. Mentiqa Qamişlo. Ez emrê min bû heft sal heşt sal mala me çû Olçiya, Olçiya nêzîkî hidûdê Bakur e. Li wê dekê tembûrvanê bi nav û deng rehma Xwedê lê bû Usvê Çelebî dawetik lê dixist. Bavê min got welev dengê tivinga tê xalê min e, ez ê bîskê herim cem. Eba xwe li xwe kir û raşt tivinga xwe, ez jî zaro bûm heft heşt salî bûm, min da dû. Em giyan sînor bi xwe hesiya gispêre min. Wey tu jî hat kurê min. Min got erê got de meş meş. Em çûn ser bêndera çi dawet geriya yê tivinga xwe ji piyê xwe kir û pakêt kirê xist. Pênc fîşek berdan rehma Xwedê lê bi dawet sekinand xalî wî û hat pêşiya wî. Hevdû maçî kirin. Got evê te yê xwar zê bavê min got e bi ser min da qûla te ez maçî kirim. Got heşt tembûrê dikim min got e wî çaxê nîvoreqê kaxetê bûm. Nîvoreqa kaxetî da min got heşt tembûrê dikim ba bikom min got e. Destê xwe li pişta min xist got tê bibe tembûrvan. Wek got şahdak da min. Manewiyatê min bilind bûn. Tiştik di bala min nema bû zarokiya min ji xeynî tembûrê. Bavê min dixwest got ez heşt tembûrê bikim. Dî got xalî ji min got got tê bi tembûrvan bû kêfa min hat. Got madem kêfa jê tê vera bi tembûrvan be. Bavê min nebû man'ê min ebeden. Min dîbû li besta dixwêr, lê delek lê delê man te dîbû li besta dixwêr, şêrînek kinciko. Min wê vekê mej dikir, lê delek lê delê wek dag rihana li ber sikir, şêrînek kinciko. Înib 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 av dikir lê delek lê delê min destê xwe dikir şerînek kinciko min ketesê xwe dikir şerînek kinciko delalê dilê xwe dibir şerînek lê fincir weqawinê car vekir şerînek kinciko Min kêrê perçe dikir şêrînek finciko min dihawir dihûr dikir şêrînek finciko devûlevê xwe dakir şêrînek lê fincê me ew bûbû cebara dir şêrînek finciko me tamibû xwedê nekir lê delek lê delê ê tamibû xwedê nekir şêrînek finciko. Min dîl bin dara güzelê, lê delê lê delê ma min dîl bin dara güzelê, şêrînek finciko. Memik sevê bedlîsê, lê delek lê delê, memik sevê bedlîsê, şêrînek. Wî çaxî heft def û heft zirne li Til Erbîtê ma re welî karê xistin. Yek hat got ne ti dawete çima got zivo ne tê degî. Rabû yek ji ma re welî ka got bavê filan kes im wel an hezê Wisivo bînin. Û berê xwe da Elî Fero. Çû me dîva xalê Mûsif û anî hat. Ha min tirba ew def û zirnê xwe danê erdê û hewlo kirin. Wela layê Çelîbî em te diqedisînin. Bi nav û deng û kê werî pêş wî e. Sekê daweta İsmaîlê Hecî Evdî çêbû got du def û du zirna lê dixist. Ca kîvanê xwe ezimandibûn Hecî Evdî. Ê mala paşê wana ezimandibûn û Got êl zirnê dixist miho zirnê dixist zor da çi dixist. Erê. Zirna xwe re got te qula zirna xwe derbas kir. Erê. Zirnê diroje. Erê. Û fêm kir. Rabû çû dem apê me got got nehêle apê min mixê. Ez ez der nehêle gil mixîne apê te ez dawetê ana xerab. Çû xerab kir. Wele ban çend quzê xorta kir camê û ji bêra Ebdî û evê Erê. Nasir Nasir cam ji bêra Mela Elî û ê êg li ber tembûrayê re qisî bûn. Got em giş em çûn alî valî mala got kanî kanî got her du quz me tenê hewta wegê ma hewta wegê me Erê. Giş çûn got kanî got got Yusuf al bû lê dixe Wallah cam got wallah nigê Yusuf ne derdê Wek barma. Erê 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 erê. Ew qadawet radikir. Kirîvê strana erebî wî çaxî derketibû. Jê digot Mihemed Selman cîne û cîne û cîne cibne li arûs û cîne. Kirmal eyûn el kehle xelli dinya tlaîne. Îca wî na kiribû kurmancî û a erebî jî hefiz kiribû. Davêt nav meqteek erebî û meqteek kurmancî. Em her nêbavê min. Lê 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 bayê geliyan me rabû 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 ma bakê geliyan me rabû Kê geliyan me rabû ev ne babû ne baran bû Babû ne baran bû lê fitna şarê xuya bû Ta şarê xira bû tewger tena zer xuya bû Tena zer xuya bû gava çavê min têket Miriyê min ji gorê rabûn mala xota xira bû Mala kala mîras bû lê de rabû rabi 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 û de rabû edlê rabi. Piştî ku ez elimîm tembûrê, etle ketin tembûra min di hinkî. Min dibir cem ê ku çê dikir. Mûsayê Kinê birê Seîd Yûsif ê jin bavê, rehma Xwedê li miriyê we bilê be, tembûrvankî bi nav û deng bû, li kemaçê dixist, li tembûrê dixist, li zirnê dixist. Min got perdê min xera bûne, ji min re perda girêd. Rabû guhart ta werî. Û çaxê ev tayê ku ji bakur tê tune bûn. Tayê spî bûn, yekliba ê şîn jî di nav hebûn û ê kesk. Min tayê spî anî û ji mir girêda û ez cem bû min lê nerî. Carek û nebû di do. Min dî girêda jê pê vî îca min ê xwe jî girêda û min ê hevalê xwe jî girêdan. Ez elîmê wêna. Piştre kevn bû ez çûm daweta cê rîşê, cê desta tê çêbû wilo kert kertî bû xirt xirt jê dihat. Ez çûm cem min got ji min re dikare wecihê bixeyirînê got na yekî mesîhî heye li filan derê her cem wî. Ez çûm cem min dî depik anî min got îro ji min re xelas ke baş e ji ber dawet cem min heye. Depik anî û danî û bi qelemê dorayê xetitand û wê bi reka hewlo qusand û paqij kir û û xirê kir û danî ser û lezaqe kir got her sibê wer ez ê Lezaqê jê vekim û ez ê qenc paqij bikim û tê pê her dawetî. Min got ew car bû nehş bike dî car îca min ji xwe re çêdikir. Û ca ê hevalê min tanî cem min ji war tembûrê wa çêdikirin. Min qala pera me ra heq nedikir yanî. Ê vê taliyê bû wek karekî. Yanî gava mero karek kir, di mero li gor wî karî be, hejêkirina miletê mero ji mero re ji hemû tiştî çêtir e. Îca elmandina me piştî 75 eman şolê 10-15 sala vî rengî jê pê îca nema çêbû. Her roj du tembûr sê tembûr ji mir tên. Rabû îca çûm cem ê necar min got ji mir wecihê wa çêke. Min xirê em min and min ev dermanê me rê tê Jêr dibê leker û sîler û tener û neft û me evana jî pêde kirin. Îca ez bûm hosteyê rismî. Yanî hosteya min jî dor 35 sala ez bi heq şixulim. Ê min şixulê min giş wek heyamê berê dişixulim bi desta. Û ez ê deynim hanî ez paqij kim bi paçikî paqij. Piştre îca ez ê leker çêkim. Leker dermanê lemandinê. Ev tiştê ke ana ez tê didim ser kompresyonê mero berdide kompresyona hewa û mero wilo berdê dike dike wek mirêkê. Mero kare porê xwe li ber bişkîne. Wî çaxî îcar mero xelas dike, mero perdê wê girê dide. Piştî girêdana perda îcar mero têla datîne ser û wa perda eyar dike wek zimanê insên e. Eyn ew perde ji jor heya jêr dadikeve wek şteqaliyê yî. Tu dengê xwe hildide dikeve nîtaqa iz'acê destê te tê taliya aletê. Û tu bi hêdî bêjî qerar û cewab heyî. Tê ser qerarê bêjî meselen ev alet ê ku çêkiriye çêkirina Kurdayî ji eslê bîdayeta wê çêkirina Kurdayî. Tembûr, bilûr ev aletê çêkirina destê Kurdan e. Tembûr mir diştexile dibêje tu muhmil e. Tembûr ji min dibêje tu muhmil e. Çima tu wacibê xwe re nabe tu lê nax. Carna jê Ez di nav cade me, goneş fediya cîrana be, ez ê ser text dakevim û bêm hundir tembûrê. Ez pê dihesim dilê min direyihe û tiliyê min direyihe û serê min direyihe. Yanî ew strana ku mir dernekeve ez aciz im. Divê ez bêhlim mir derkevim. Yanî ana xelk tev distrên, tişkî me yî ne wekê wayî. Ez bi xwe dihesim û ez zanim eda me eda me folklorî. Cewê çaxê eyamê daweta xweş bûn. Tê bîra min hema dihat berî ev cîhaz derkevin tu tembûra xwe bû. Tembûra te piyê te bû û tu pêşiya dawetê diçû dihat. Ya ziftan bû îca bermîl danî lukusa danî ser bermîlê. Yanî karebe tune bû bermîl bû erê xebera te. Karebe tune bû. Îca te dihat carê meselen ya ziftan bû. Tu çû serê dawetê binê dawetê ya cana tê destê te cemî dî gobi serê destê xwe ser vê nifsê germ bikin hebkî belkî tiyê me her rû bê. Xweş bû wê çaxê ew eyamana ez dibêjim wilo îca nizanim wexta me wilo bû me digot qey xweştir bû ji ana. Ana jî xweş elhemdullah. Û wî çaxî cîhaz bû mirov bi deng xwe aciz nedikir. Gava ku dengê vê aletê û dengê strana min bigê Bigê van reqsvan ya gelek jî. Ji anaka hem hindikî lê dixin hem hindikî lê dixin yanî tev temamê lêxistina wan a di dawet kamil di sê saet in. Û ser karebê yê û deng bilind e û nehewcî xwe biteebîne û derdikeve aletin pê re lê dixin org ma orga û tenê radê ji laqê xwe tê nîvê dawetê pir xweş dibe. Çavên me ji tembûrvanan nedişket. Tembûrvanê di muhafaza Hesekê de meşhûr Hemed Şêxo bû hevalê min bû. Me carna ew bi xwe re dibir daweta jî. Û mih ji goberî têkeve Libnanê wa aîla yî gişt sax e ji mir dibi şahid. Û min stranên xwe yê govendê gişt danê nivîsandin ku belkî li wê de ez mecbûr bibim ez mecbûr bibim bi daweta lêxim. Û çû elhamdulillah pê re necihî Seîd Gabarî Seîd Gabarî du sala ez wî bi şîrîkayî derketine daweta me li vî gundî bi xwe jî lêxistiye. Ne dawetik tenê. Mûyna me bi şîrîkayî me li dawetê dixist. pir kêfxweş bûm. Wala wextê wextê vira jî min got mizgînî da min wala. Ez ala tul ذكرين من برامج Silav Rabbî wala bu Abdullah di huzûra te de bi Xwedê tûroyê û zarokê me jî dibêjin. Elhamdülillah. Tiştekî baş baş e ama kar û xebatê me ev. Saeta te xweş. Xort key navê Îsa. Ana bû klîba 22 a. Ana 21 klîb me hazir kirî û yek jî edayê me berê çêkiribû. Berê nav cem heye. İcabaya ê gojmer çêkir xort ji hedira zêde nake gelekî ekabir e û imkaniyatî hene û kamîratî hene û got heta ez firqa kirê bikim firqê reqsê kirê bikim ez ê bêrim got klîba te dinyê bihejînim. Û Xwedê qisê nake erê wallah. Ya sîdî em jî amade ne çi ji bê ser me ez amade me bi we re û ez bi we re me. Ew abî wallahî tu ji berê de çi bî tu ji berê de em pir pir spasiya te dikin. Çi hunermendê ku heye, çi hozanê heye, çi çêkî muzîker hebe ez pê re amade me, dewamlî ez pê re amade me. Qamişlo ji xeynî ev seydayê hêja ê bisxa çêdikina vîna Adil Adil ji xeynî Adil Adem te çû li Tirkî jî biziq şehira din çêkirin. Erê wallah. Li wir min qalib bir wir min çêkir. Fadla te gelek heyî xort hemişte xweş in. Xwedê emrê te dirêj bike. Alaka Yunanê va çê dikim, Yunanî ji min çê dike vana ev Albanî. Ev niha nû hatine. Şolê wir in. Alban in, Alban. Kosovo. Kosovo. Wallahi İtalî me bîst û bes me em nebîst. Ne Kosovo, xortê Kosovo ji min çê dike. Ez çûme ce. Oy dengê dînê be. Wextê min raştê û min lê xist. Wek ku yekî bi qawet miro re bi û miro zeîf bi, kêm qawet bi. Qaweta min bû. Ez û tembûr cêwî ne. Yanî ez tembûrê di ser hemû karî digirim. Ku ne tembûr baya carna bal miro dixim miro difirînê. Tembûrok mamostakî. Yanî ilm didi miro. Di rêya tembûra xwe re ez zane hatim dîtin. Tembûra min remza min bû.